Çima destpêkê di Kurdistanê de îxanetên ku çêdibûn bi kesî çêdibûn. Ji ber wê rol û mîsyonê Mala Barzan cudatir e di îxanetê de di dijberatiya gelê Kurd de. Dê xwe derbarê wê de bêjî, zanistên ku heyîn hema jî dikarin cihên kêm mayîn ev dîmayîn dikarin ser temam bikin. Ji ber ku em di aliyê ma. Ji sala 2016 heta niha li Mexmûr Komîta Jineolojî hatiye avakirin. Komîta Jineolojî hem di nava taxan de hem dibistanê de hem jî di komîtê bi xwe de perwerdan dide û bi taybetî di nava sîstema wargehê de komîteyên heyîn yên rehendên netewa demokratîk ên wargehê endamên meclîsê dem bi dem li ser zanista jineolojî û girêdayê giştî xebatên pergalê dewrên perwerdê vedike. Vana li ser elbete li ser parêznameyên rêbertî ne, li ser pergalê Û li ser bingehê jineolojî zanista jinê ê çawa were pêşxistin, zanista jinê çi ye, dîroka jinê de çi heye, bûyerên ku hatine jiyankirin, xebatên ku jin ji destpêka dîrokê heta niha dane avakirin. Bi esasê ku heqîqeta jinê, heqîqeta jinbûyînê derxe holê, heqîqeta civakbûyînê derxe holê, jineolojî wekî li cihên din jî hatiye avakirin, taybet Kurdistanê de û li Mexmûrê jî xebatê xwe yê perwerdê dide meşandin. Ji ber xebatekê hişmendiyê, guhertina hişmendiyê armanc dike. Guhertina hişmendiyê, hişmendiya ku li ser sîstema desthilatdar hatiye avakirin, veguherandina hişmendiya jindayikê ya pergala komînal exlaqî û komînal civaka wê dayîna avakirine. Ji ber wê yekê di wargehê de dem dem dewrên perwerdê, dem dem semîner tê avakirin. Li gorî vê broşur derbarê xebatên jin de tên nivîsandin. Wekî Mexmûr Komîta Perwerdê ya Jineolojiya Mexmûr jî heta niha derbarê serpêhatiya jinên wargehê de ewekî nivîsandine, pirtûkekî nivîsandine. Ji bo dibistanên vê derê dersa jineolojî wê dîroka jin were dayîn, belge hatine berhavkirin, pirtûk hatine, pirtûkên dersê hatine amadekirin. Feqet li kêleka van hemiya ji bo endamên wê bi xwe jî bikarin xwe perwerde bikin û perwerde bidin, daîmî bikarin nûbûnê di xwe de ava bikin. Qasî sê sala ye her hefteyê du şeva di navxweyî de ji aliyê endamê wê xwe bi xwe ve perwerde tê dayîn. Vana mijarên diyar hene, em bijin li ser dîroka têkoşîna jinê ye, li ser hevjiyana azad e, li ser zanista jineolojî ye, bi vê ve girêdayî li ser neh rehendên pergala netewa demokratîk e, taybet li ser etîk, estetîk, li ser îradebûyîna jinê, têkoşîna jinê yanî pênc rêgezên paşgeyên tevgera azadiya jin sekinandinekî çêdibe. Di van perwerdeyên navxweyî de girêdayî belgesel, girêdayî fîlmên ku dîroka jin, hebûna jin yan jî em bijin têkoşîna jin tîne ser ziman, tên pêşkêşkirin, tên raberkirin. Aliyê dê de pirtûkên ku girêdayî têkoşîna jinê hene, girêdayî dîroka Kurdistanê hene tên xwendin. Herî dawî pirtûka Dîroka Kurdistanê ya Heval Şehîd Helmet wisa bi komî hat xwendin û li ser wê hat şîrovekirin. Di wê pirtûkê de li ser zimanê kurdî, li ser têkoşîna kurd, li ser serhildanên kurdan yên ku heta roja îro rabûyîn heta hatî dema pkk, li ser vana nîqaşên berfireh hat kirin. Bi van du şevên dawî jî taybet partî û rêxistinên ku di Kurdistanê de rabûne û yên ku hevkar in, yê ku têkoşîneke rast ya Kurdan dane pêşkêşkirin û di nava van rêxistina de rol û mîsyona jinê, di nava van rêxistina de zoriyê ku jin kişandine, di nava van rêxistina de têkoşîna ku jinê daye hîn zêdetir hat ser anîne ser ziman. Feqet di asta giştî de dîroka Kurdistanê ê sedsalên dawî de çi hatiye jiyankirin, polîtîkayekî çawa li ser gelê Kurd û Kurdistanê hatiye hatiye meşandin û gelê Kurd wekî civak, wekî rêxistin têkoşînekî çawa li beramberî van polîtîkayên qirkirinê dane meşandin, hîn zêdetir ew tê nîqaşkirin û li viya kêleka viya jî mirov dikare bêje hinekî dî li gorî pirtûkê ku hatî destgirtin wê derê de rêxistinên di Kurdistanê de ava bûne taybet rol û mîsyona ku desthilatdariyê ji bo hevkariyê ji wan re dayî çi zerer dane têkoşîna Kurdistanê, çi zerer dane gelê Kurd, vana bi giranî hat destgirtin ku mirov bikare îxaneta ku niha jî tê pêkanîn, hevkariya ku niha jî tê pêkanîn bi dewletê re, bi desthilatdariyê re, taybet bi dewleta Tirk re li ser Kurda tê pêkanîn, vana hîn zêdetir hat nirxandin. Ji ber erkekî jî yê jineolojî rast analîzkirin û lêkolînkirina dîrokê ye, li ser wê ya dersên dîrokî derxistin û civak di wê çerçevê de gihandina zanistê. Perwerde ji bo me ji bo ku em kesayetek azad ava bikin gavek gelek girîng e. Gavekê ji bo azadiya me zêdetirê xwe ji jinê re. Perwerde jineolojî. Yanî rê li jinê vedikit. Vedikit mirov bikevit ferqa ferqa heyîna xwe de, ferqa hizrên xwe de. Ji xwe zanista jineolojî zanista fêmkirina jinê ye. Jinê di jiyanê de çawa bi cih kirin, rolik çawa li jinê bar kirine. Jineolojî ew mafê ku ji destê jinê hatî standin dixwaze dîsa bide jinê. Nirxên ku hatî ji dest hatî standin dîsa dixwaze bide jinê. Zanistek li ser wê rêyê diçe û encamên wê jî hêdî hêdî digirin. Ez jî wek endamê wê gelek encamên baş me girtin. Yanî ev zanist bû bû sedem ku em bikevin ferqa xwe de. Bûyerên di nava civakê de çêbûyî gelek bala me kêşandin. Zêdetirê xwe û zextên li ser jinê hat meşandin. Min dixwest yanî rêyekê bêjim vê bisekine. Yanî li vê zordestiyê, vê desthilatdariyê min dixwest bêje bisekine. Me rê li jineolojî dît. Da ku ez nebim kolê vê sîstemê, da ku ez nebim kolê zalim. Min ji xwe re rêya jineolojiyê hilbijart. Perwerde zêdetir xwe li ser pêşketina jinan û bûyerên tên hatîn jiyankirin li ser nîqaşkirin e. Jinek bikare çawa xwe rehet bîne ser ziman, çawa bikare bê guman, bê tirs, bê hêcan xwe bîne ser ziman li ser wê dimeşe. Eva nêzîkî du heyve em tên perwerdê, em komek ya ciwanên keç in. Rastî jî me encamên pir girîng bi dest xist û ne tenê em dikevin ferqa vê encamê de derdora me hemû hemû dizanin ku pêşketinên me re çêbirî û ev rastî jî ji me re cihê gurûrê ye. Bangaziya min ji bo jinan ew e ku çi cûre perwerde hebit xwe beşdar bikin û xwe pêş bixin ji ber ku pêşerojek li hêviya jinê ye. Jina kole civaka azad naderxîne, bi jina azad re dê civaka azad derkeve û pêwîst e jin xwe azad bike.